Li heftiya borî Rêveberiya Saxlemiya Silêmaniyê û Rêkxirawa Saxlemiya Cîhanî kom bûyne. Hêriş Selîm cêgirê Rêveberê Saxlemiya Silêmaniyê di daxuyaniyeke medyayî de dibêjtin, Saxlemiya Cîhanî bi me re gihandiye ku hêjta em negihiştine hêla sor ya korona mîna Wuhan û Îtalya û hindek welatên dî. Navbirî got jî di niha de roj bo rojê hejmara tûşbûan bi koronayê Silêmaniyê û Herêma Kurdistanê di bilindbûnê de û pêşbînî nahête kirin ku rêja tûşbûnê kêm bîtin. Çunke ew tûşbûyên hatine tomarkirin take kesî ne û ne xêzanî ne û renge wan tûşbûan berkeftin digel xêzanên xwe hebîtin û li dahatî rêja tûşbûnê bilindtir lê bêtin. Cêgirê Rêveberiya Saxlemiya Silêmaniyê xwe ya kiriye jî ku piraniya tûşbûan ji nişkekê ve saxlemiya wan têk dijîtin û mîna xendiqandinê ye. Heta amîrê henasedanê jî vê ranagihîtin. Got jî me pêşbînî nedikir di rojekê de zêdetir ji 60 kesan tûşî koronayê bibin li Silêmaniyê lê gihişte wî radeyî. Wezareta Saxlemî û Jîngeha Iraqê li roja Duşembiya borî ragihandiye ku 1268 tûşbûyên koronayê hatine tomarkirin li Iraqê. Ji wê hejmarê jî 133 halet li Herêma Kurdistanê bûyne û heta 8 Hezîranê. Li gor zanyariyan niha Herêma Kurdistanê nêzîkî hêla sor ya koronayê dibîtin. Ev jî piştî ku çend rojên borî hejmara tûşbûan li Herêma Kurdistanê berawird digel hejmara xwe jihan bi awayekî zor bi lez rê li bilindbûnê kiriye. Vekirina xalên Tuxîbî İbrahîm Xelîl û Hacî Omeran û Berawêz Xan ku hevtuxîbin gel Îranê û Tirkiye û bi zav û velivînên welatiyên Herêma Kurdistanê gel bajêrên din yên Iraqê sedem bûn bo bilindbûna rêja tûşbûnê bo koronayê li Herêma Kurdistanê û serûşinî serhildanayî vîrusî. Ev ew li gel çend hokarên din mîna rakirina qedexeya hatinûçûnê û vekirina hemî cihên giştî û nebûna hişyariya pêtivî li cem welatiyan û pêgirînekirin bi rênmayên xweparastinê. Nemana baweriya welatiyan bi hikûmeta herêmê û xirabiya barê darayî û girûbûna parvekirina mûçeyên fermanberan. Ev hemî ji hokarên serekî dihên hejmartin ku pêşbînî tê kirin Herêma Kurdistanê ji hêla sora koronayê nêzîk biketin. Ji layekê dî ve Edhem İsmaîl nûnerê Rêkxirawa Saxlemiya Cîhanî li Iraqê bi medya fermî ya Iraqê ragihandiye ku pêla duwê ya vîrusê korona li Iraqê dest pê kiriye. Çunke heta niha çi vaksîn û derman bo nehatine dîtin û vîrus dê berdewam bîtin hindî vaksîn bo nehête dîtin. Xuya jî kiriye ku wê pêla duwê li çend welatên hevsiyên Iraqê wekû Îran û Siûdiye û Kuwêt û Tirkiye dest pê kiriye. Ji ber ku hindek parêzgehan lez kir li destpêkirina bi hevguherîna bazirganî li gel wan welatan ji ber qeyrana darayî ev yeke bûye egerê bilindbûna rêja tûşbûnê bi vîrusî. Rêkxirawa Saxlemiya Cîhanî daxwaz diketin Iraq bi hevguherîn û çalakiyên bazirganî paş bixin li gel wan welatan da ku bişêtin kontrolê li ser belavbûna wî vîrusî bikin. Tekez jî kiriye ku dibêtin qedexeya hatinûçûnê bi temamî ji royê emnî û saxlemî ve bihête ragihandin. Çunke zêdebûna hejmara tûşbûan dibîte sedem ku cihê bi hewandina nexweşan li xestexanan nemîtin û ev jî dê karesat û nehametiyan xulqêtin. Di niha de hejmara tûşbûyên vîrusê korona li Herêma Kurdistanê ji 1000 kesan derbas bûye û 28 kesan jî jiyana xwe ji dest da û pitir ji 850 nexweş li bin çavdêriya çirya nûjdarî dane.